Selamun aleyküm temaşevanem banga Hak TV. İro, çardeye kanuna paşin, sala 2023. Ayet aroje. Muhammed tene peygambereke. Berasti, beri yavi gelek peygamber derbasbune. Ma, ev bimre yanji bekuştun, hune dicide vegerin. Hadis aroje. Dema kümün tiştek juvara qadakakir, khoje dur bikin. U dema ku min tiştek ji were emir kir ji bo ku hûn wê bicîbînin li gor qeweta xwe hewl bidin. Ji bo em ji dîrokê agahdar bibin, de werin em tev de lêbinêrin di dîrokê de îro çi qewimiye. 1539 Kuba ketebin serweriya Spanyayê. 1907 li bajarê Kingstona Jamaikayê erdhej qewimî. Di encamê de bêtirî 1000 kesî jiyana xwe ji dest da. 1914 Muhammed Şerif Paşa'yı babani li Paris'e rastî êrişekê hat. 1938 Peymana Sadabadê ya di navbera Türkiye, Irak, İran û Efxanistanê de hatibû îmzekirin li Meclisa Türkiye'yi hate pejirandin. 2007 Balafireke Venezuela'yı ya di navbera Panama û Caracas'e de çûn û hatin pêkdeanî ketexwar. De encamê bûyerê de 4 kes mirin. 1965 Şamil Basayev'e yek jireberen Çeçenan û lehenge Müslümanan jidayik bu. 1998 Balafireke kargoye ya Afganistan'e ketxwarî. De encama bu yere de 5 kes mirin. 2011 Piştî ku li Tunusê kesekî xweşewitan xwepêşan destpêkirin ku ji ber van xwepêşanan Zeynelabidîn bin Aliye serokê dewletê welat terkir. 2016 Di encama êrişa ku li Çinara Diyarbekirê li dijî ewlehiyê hat kirin de 6 kesên sivîl canê xwe ji dest dan.